Temaşevanê hêja Salîh Agir Qoserî nivîskar lêkolîner bi me re ye. Mamoste merheba bi xêr hatî. Merheba, sabe gelekî spas serçavan. Pir kêfxweş im îro îmkanê me çê dibe em hinek sohbet bikin bi qasî nîv saetî. Min dît te gelek pirtûk wergerandine ji zimanên biyanî, ji îngilîzî jî. Em hinek pêşî behsa xebatê te bikin bi taybetî li ser vê mesela George Orwell bi taybetî pirtûka wî ya 1984 ez hinek dixwazim bi te re sohbet bikim. Anha tu li ku derê xebata te çi ye pêşî em wisa bikevin nava sohbetê kerem ke. Belê bi taybetî ez bi xwe di kar û xebatê edebiyatê de gelekî ser wergerê ez disekinim ji ber ku werger di pêşvexistina ziman de di edebiyatê de ne tenê li gel Kurdan temama cîhanê temama zimanan de ciyekî gelekî girîng digire. Di pêşvexistina ziman de di xwenûkirina ziman de ciyekî gelekî girîng digire. Ême jî ziman hebû, derfet hebûn, loma bi taybetî ez bi xwe li ser wergerê gelekî ez sekinîm û bi taybetî jî ev klasîkên cîhanê yên wekî cenabê te jî bi nav kir George Orwell 1984 ku di dîroka mirovahiyê de a edebiyatê de û niha jî mêvanê we yê berê me jî hûn niha ser rewşa siyasî hinek hûn axivîn. Mijar jî siyaset e ku me hemûyan têkildar dike, em hemû têkildar in. Ciyekî gelekî girîng digire, min bi xwe ew cûreyên edebiyatê bala min dikişîne. Ez ser wê xebitîm, ne tenê George Orwell, wekî din nivîskareke Swêdî Karin Boye pirtûkek wê romanek wê Kalokayn bi navê Kalokayn ew jî heman mijarê ye, heman naverokê, dîstopya ye ew jî wek George Orwell. Me ew wekiran yani ev cûre edebiyatê bêtir bala min dikişîn ji bo hîna jî ev cûre ji bo me di rojevê de ye. Di heman demê de wekû te jî behs kir ez karê akademîk jî dikim niha teza doktorayê di nav lefê min de ye ew jî li ber qedandinê ye em ser wê dixebitin. Wekî dijî projeyê me gelek henin wek roman wek çîrok pêşerojê de em ser wan jî dixebitin. Hinek hazir in li ber destê me hene dîsanê ji serî de divê em lê binerin ew bikin. Xebatê me niha bi awayî dimeşe. Wê demê ez hinekî mamoste ez behsa te bikim. Di sala 1993 de çûye Swêdê li wê derê bi cih bûye li zanîngeha Yevleyê demekî Ziman wêjeyê Îngilîzî xwendiye, piştre jî beşa medya komûnîkasyonê, beşa zanyariya kulturê qedandiye. Ji bo em nivîskarê xwe ji nêz ve nas bikin, Qoserî li komûna Yevleyê tercûmanî kiriye, wergeriya kurdî-swêdî kiriye. Li eynî bajarî mamostetiya îngilîzî-swêdî kiriye. Di sala 2010 de jî weke xwendekarekî ji yên destpêkê Zanîngeha Artukliyê perwerdeya wanebêjiya kurdî. Mamoste wanebêjî çi ye? Wanebêjî bêguman ji ber ku Kurd em di warê akademîk de dewleta me heya niha çênebûye di warê akademîk de jî hinekî em li du gelên cîhanê dimeşin. Wanebêjî bi tirkî jê re dibêjin okutman. Wanebêjî okutmanlik yanî ji bo ku zanîngeha me re bikaribe ders bide, dersan bide. Perwerdekirin yanî ew kursek bû li Zanîngeha Artuklê dema ku ew pêvajoya çareseriyê berî ku dest pê bike projeyek wiha hebû digotin li temama zanîngehê Kurdistanê em ê beşa ziman û edebiyata kurdî vekin ji bo ku em li wan zanîngeha bikaribin ders bidin ne ez tenê gelek hevalê di 50 53 kesên dinê em hatin wergirtin me perwerde wergirt çend mehan Ew jî yanî di dîroka perwerdeya ziman û edebiyata kurdî li Bakur ev ya pêvajoyeke girîng bû, demeke girîng bû. Em gelek heval wê demê cara yekem li Bakur me li zanîngeheke di siyaseta Tirkiyê de me dest bi vê xebatê kir. Mala te ava. Perwerdeya wanebêjiya kurdî wergirtiye li eynî zanîngehê di ziman û çanda kurdî de lîsansa bilind xwendiye. Niha jî li Zanîngeha Dîcleyê Edebiyata Kurdî de doktora dike. Qoserî ji Îngilîzî, Swêdî heşt pirtûk wergerandine Kurdî. Di nava wan de klasîkên cîhanê yên weke romanên George Orwell 1984, Çewlika Heywanan ji xwe ew gelekî naskirî ye. Her du pirtûkî wî jî gelekî naskirî ne. Romana Karîn Boye ew jî heye. Wekî din berhemê berhemekî te jî heye mamoste. Te firsend dîtiye tu bi xwe jî lêkolînekî binivîsînî. Ew jî kuştina namûsî. Rast e. Belê rast e. Ew jî xebatek bû hem li Swêdê em ser vê xebatê em xebitîn ser vê mijarê. Dema ku ez Swêdê bûm me dest pê kir. Piştre li Kurdistanê jî. Em xebitîn. Yanî wek Türk dibêjin töre cinayetî, bi Îngilîzî dibêjin honor killing, Swêdî jî dibêjin hedersmord. Evana ev têgeh di Kurdî de, di zimanê Kurdî de tune ye. Yanî wek ziman, wek çand heger ku di civaka Kurdî de kuştina namûsî ew şêwaza ku ew dibêjin töre cinayetî ku di civaka Kurdî de, çanda Kurdî de hebûya wê di zimanê Kurdî de jî hebûya. Ji ber ku ziman wek neynika civakê ye. Bibûrin. Ziman wek neynika civakê ye, wek neynika çandê ye. Yanî belê li ser jinê çewisandin, zehmetî henin lê ne bi şêwaza ku ew dibêjin. Ev lêkolîn li ser wê ye. Na mamoste ji pirtûkên ku te wergerandine. Niha em behsa 1984 bikin. Ev bi xwe George Orwell bi xwe jî kesayetiyekî gelekî balkêş e. Yanî di destpêka sedsalê de 1933 de tê dinyayê, pir zêde emr nake, emrê wî nabe 50 jî, ez bawer dikim 48 saliya xwe de filan dimire. Nexweşiyên wan deman pê digire. Mirovekî anarşîst e. Heta demekî diçe İspanya li hember Franco gerîlatî dike, şer dike, birîndar dibe û li ser Katalonyayê tişta mişta dinivîsîne. Paşê jî nayê naskirin. Di nava feqîrî de mezin dibe. Pirtûkî wî meşhûr nabin, eleqe nabîne. Mecbûr dimîne roj biçe rojnamegerî bike. Paşê paşê di dawiya dawiyê de beriya mirina xwe hez piştî tam di dema şerê duyem yê cîhanê de ez bawer dikim dest pê dike ew ê dinivîsîne çiftliga heywanan. Te çi hîs kir wextê ku te wergerand ev çiftliga heywanan çi bû sebeb ku tu wergerînî û paşê jî romana 1984 em ê behsa wî jî bikin. Bi van her du pirtûkên xwe di dinyayê de meşhûr dibe û her du pirtûk wî dibin klasîkên cîhanî. Belê. Rast e çi bû sebeb ku me ev wergerand ev ya hem 1984 hem jî çewlika heywanan di eslê xwe de mijar yek e lê çewlika heywanan bi zimanekî bi şêwazeke fabul hatiye nivîsandin û heywan di nav xwe de şoreşekê çêdikin ev ya di eslê xwe de wek rexneyekê li hember Stalinîzmê, wek rexneyekê di heman demê de li hember rejîmên dîktatoryal ku di wê demê de salê 1930 yanî di navbera her du şerê cîhanê de li temama cîhanê taybetî li Ewropa kesên dîktator wek Hitler li Almanya li Ama mamoste acayip behsa karakteran dike. Mesele ne tenê dîktator e jî. Fitne, fesadî, ajantî, sîxurî, meriv çawa xiyanet li hevalê xwe, li doza xwe dike, hemî tê de cih digire. Belê. Belê. Di wê demê de weke niha cenabê te jî behs kir, George Orwell dihere Burma, dihere Katalonya li wê derê li hember desthilatdariyê şer dike. Rast ew xwe wek sosyalîstekî demokrat bi nav dike. Berî ku here Katalonyayê li hember desthilatdariya dîktatorî şer bike, marksîstekî radîkal bû, George Orwell bi devê xwe dibêje. Lê piştî ku dihere li wê derê beşdarî wî şerî dibe û di nav wan de grûb û kom û komik çêdibin, ew îxaneta ku te behs kir, Ew bi taybetî li wê derê li ser Stalinîstan disekine û Stalinîstan bi îxanetê tawanbar dike. Rastî jî paya rastiyê tê de heye yani em hemû niha jî di çavekî objektîf dema ku em lê dinerin Stalin li Sovyetê dîktatoriyeke mezin ava kiribû. Piştî George Orwell vê yekê dibîne pê vê êdî li hember Stalinîzmê Wek cepheyekî digire, helwesteke gelekî tund radîkal digire û ji wê roje heya ku dimire jî li hember vê îdeolojiye jî li hember vê dîktatoriyê dixebite. Berhemê wî jî pirayê ser ve 1984 jî wanî ye. Yanî di salên 1930 û pê ve li Sovyetê Partiya Komünîst gelekî dest bi kiryarên gelekî xerab dike. Ew karakterên ku ew bi nav dike di wê derê de zindî kiriye. Yanî şoreş bi pêşkêşiya xebata tekoşîna proleterya pêk tê. Lê pirs ve di nav de hin kes, hin klîk, hin grûp, hin şexs vê dîktatoriyê ava dikin, desthilatdariyek temamî ji destê proleterya Bi vî awayî ji xwe dema ku ev pirtûk diqede pê ve jî gelek kes naxwazin çap bikin. Çapa yekem li Ukrayna pêk tê û pişt re li temama cîhanê belav dibe. Yanî cîhanekê bi rastî ku wî ava kiriye bi hêza edebiyata xwe, bi hêza zimanê xwe, îro jî li gelek herêmên cîhanê mere dikare bibêje heye. Yanî rexne hem li îdeolojiya ye, hem rexne li ne îdeolojî tenê, dîn, oldarî, ew xwe jî cureyekî îdeolojiyê bi ya min. Li temama cîhanê kîjan îdeolojî fikra ku berî were îxtîdarê sozên mezin dide mirovahiyê, dide civaka xwe ku tê îxtîdarê pê ve ew desthilatdarî dibe jehr û li wan vedigere, George Orwell ya rexne dike. Yanî îro em bi xwe jî wek me got li gelek welatên cîhanê em dibînin lê bi taybetî wek me got ew rexne li hember Stalinîzmê ye, li hember komünîzma sosyalîzma reel e ku îro gelekî tê rexne kirin û tu dera cîhanê jî bi ser neketiye. Karakterê xwe, civaka xwe, cîhana xwe ser wê ava kirî. Kalokayî jî, awa Swêdî jî bi heman awayî. Tiştekî balkêş e, Karin Boye a Swêdî ku Kalokayî nivîsiye, ew jî şoreşgereke Marksîst e, sosyalîst e. Piştî şoreşa Oktoberê ku li Sovyetê li Rûsya pêk tê, di salên 1924 25 de her Sovyetê demekê dimîne li wê derê. Di her wan kiryarên wan, wan pêkanînê wan, siyaseta wan hemû dibîne û vedigere pê ve ew jî wek George Orwell, ve çawa George Orwell çûyî İspanya ew dîktatoriya Stalinîsta dîtî û pê ve ew jî vedigere Swêdê û heta dihere Almanya jî wê desthilatdariya Hitler jî dîktatoriya wî jî dibîne û pê ve vedigere vê romana Kalokayîn dinivîse. Tiştên gelekî balkêş in. Yanî li cîhanê van romana vê şêwazê bi taybetî a George Orwell 1984 û Çewlîka Heywanan di warê siyasî de cihekî gelekî girîng girtiye. Heta BBC çend sal berê lêkolînek berbiçav berfireh kiribû. 10 pirtûkên li cîhanê ê herî pir hatine xwendin, yek jê a George Orwell 1984 di rêza çara de cî dike. Eqasî li temama cîhanê zêdeyê 80 zimanî hatiye wergerandin. Kek Salih em hinek behsa wî pirtûkê jî bikin. 1984 tam piştî şerê duyem yê cîhanê şer sekîniye, qediyaye, êdî dünya aram dibe yan jî ji nava kavilê xwe hêdî hêdî ava dibe. Derdikeve pirtûkekî dinivîsîne cîhaneke xeyalî. Yanî 1984 an de wê cîhanekê çawa hebe. Karakterên ecêb tê de hene. Yek ji wan karakterên ku cîhanekî, welatekî ava dike Big Brother yani birayê mezin. Ez bînim bîra temaşevanan kek Salih ew lîstikekî heye di televîzyonan de. Bîrî bizî gözetliyor ne Tirkiye wî. BBG. Bele bele. Ya İngilizce wî çawa bû Big Brother BBG yani ew jî wisa ye aynı navî. Ev bername bernameyekê meşhûr a televîzyonan e îlhama xwe ji vê pirtûkê girtine. Yani birayekî me yani serokê dewletê heye hemî hemwelatî wî welatê hema hema ji wî re xizmetê dikin. Hemî ajanê wî ne, hemî di xizmeta wî de ne. Yek însanekî nikare li hemberî wî dengekî derbixe. Karakterê vê pirtûkê hewl dide hin tiştan bike, tiştê tê serê wî û dibe mesela pirtûkê. Belê. Yanî ew pirtûk 1984 her çiqas naveroka ew siyasî be û dîktatorî be, rexneyek hember dîktatoriyê be, di heman demê de ne tenê dîktatoriya jî siyasî ye. Ev asta mirovayiyê a teknolojiyê ku îro em gihane wê jî vedibêje. Rast e welat ya jî cîhana ku wî ava kiriye sê heb dewlet desthilatdar in. Dewleta herî mezin ku ew bi xwe lê dijî navenda wê Londra ye. Jêr dibêje Okyanusya wekî de Ewrasya heye û Asya Rojhilat heye. Yani ev sê dewlet temama cîhanê bi rê ve dibin dagir kirine. Îja li hember hevdû jî di şer de ne. Û ji bo desthilatdariya xwe xurt bikin, civakê biçewisînin, dengên muxalîf tune be, demokrasî, wekhevî, mafê mirov filan û bêvan hemû binpê dikin. Ji bo vê yekê jî pêk bînin timî tehdîtek li derve. Behs dikin, propaganda dikin, dewletên cîran ê dijmin wê êrîşî me bikin ku îro li dewleta Tirkiye heman tişt heye. Dibêjin der û dor wê êrîşî me bikin. Ji roja ewil de vê yekê dibêjin û di ser wê re xwe ji demokrasiyê, xwe ji mafê mirovan wekheviyê bi dûr dixin. Hinek civak wanî ye. Îja rast li wê derê birayê mezin Big Brother ê ku tê behskirin kesekî wanî heye tune ye ew jî ne diyar e lê eslê xwe de ew bi awayekî metaforîk hatiye afirandin ew îdeolojiya serdest e ew partiya wanî komünîsta ku George Orwell afirandî dîktatorî ava kirî ew e ew bi xwe ye. Rast e hemû kes ji ê herî biçûk heya herî mezin di bin destê wê de ne pê ve girêdayî ne heta ku ji wê partiyê re xizmetê bikin evana wek mirov û wek welatî wek hemwelatî tên qebûlkirin. Ku ji vêya bi dûr kevin êdî wek mirov wek hemwelatî nayê qebûlkirin wek xayîn wek îxanet di nav îxanetê de ne. Bi wê awayî tên tawanbarkirin rexne tune ye, muxalefet tune ye, tiştek tune ye, kesên ji rêzê ji xwe hayê wan bi tu awayî ji rastiya civakê îdeolojiya li ser wan zêde çênabe tenê tiştê ku ji wan re tê gotin ew çewisandin tê meşandin. Ji di warê civakî de jî me behsa teknolojiyê kir. George Orwell 1948 de pêşeroja mirovayiyê a ku îro em tê de ne texmîn kiriye teknolojiya îro ew kamerayên mobes e ku li civakê di zikaka de li her dera civakê mere çekî derê mirov taqîb dikin, mirov dişopînin, dikarin mirov tesbît bikin ew yek. Ev telefonên di bêrîka me de ez derbêjim guhdarîkirina mirov yanî îro ew destên dewletê desthilatdariya dewletê heger ku bi awayekî manîpulatîf ya jî bi awayekî ku zerarê bide civakê ku bixwaze bi kar bîne ku tînî jî bi kar tînî jî li gelek welatên cîhanê veya bi kar tînin taybetî li Kurdistanê ev dewletên dagirker veya dikin. Di kîjan saetê de, kîjan deqê de mirov li kî derê, mirov çi axiviye, mirov çi heta pêşerojê de behsa mirov çi difikire dixwazin hewldanek wiha de ne ku wê jî tespît bikin. Yanî ev kamerayên îro ku me behs kir, ev teknolojiya îro Mamoste her kes wê demê texmîn kiriye her kes dizane tu ku derî çi dikî. Yanî pir ez nimûneyekî bidim beriya du rojan min telefonê şîrketa telefonê kir min got înterneta min kêm e hûn dikarî înterneta min lê zêde bikin. Dibê hefteya borî tu li wela filan welatê bûyî, li filan gundê bûyî, te ewqas înternet ji bo filan armancî te bi kar aniye. Yanê mirov tên şopandin li her derê. Ev pirtûka 1984 texmînên pir ecêb dike. Yanê Big Brother li her kesî temaşe dike. Dikandarên wî bajarê kî heye kî tune ye. Telefonê şîrketan, telefonên her tişt, înternet. Yanî tu di bin teqîbatê de yî, li hember pergalê tu nikarî dengê xwe bikî. Yek fatûreyekî xwe nedî, dewlet davêje ser mala te her tiştê te ji te digire. Ya ecêb ecêb pergalekî ye ama texmîn kiriye mesele ew e. Tişta merak dikim mamoste. Mesela te du pirtûkên herî girîng ê cîhana edebiyata cîhanê te wergerandiye. Te ji Kurdan eleqeyekî çawa dît? Kurdan yan ê ku telefonê te bikin, te pîroz bikin, yan jî xelat bidin te, yan jî pirtûkan ji te bixwazin, adrêsa wî bixwazin. Eleqe heye ji bo van pirtûkan? Rastî eleqeyek gelekî mezin heye bi taybetî ji bo van her du pirtûkan ez bi xwe a Swêdî jî lê zêde dikim sê pirtûk me gelek pirtûk wergerandin ji vira wa cemê wergerînim lê ev her sê pirtûk eleqeyeke gelekî mezin heye ji ber ku wek me got ji ber van taybetmendiyên pêşbîniya civakê hem di warê siyasî de hem di warê teknolojîk de tespîtên gelekî ecêb kirî û ji sedî hema 99 em bêjin hemû pêk hatiye. Eleqeyeke gelekî mezin heye û gelek kes dixwazin ji bo min xelata herî mezin ew e ku xwendevan û Kurd dema ku rahêlêne wê pirtûkê bixwînin û Kurdî bixwînin, jê fêm bikin, jê sûdê wergirin ji bo min xelata herî mezin ew e ez goya gelekî kêfxweş dibim. Dema ku li Swêdê me Min ziman û edebiyata Îngilîzî xwend, me ev pirtûk wek pirtûka dersê xwend. Ez ketim hewldanê bo gelo bi Kurdî wergera wê heye tune ye. Ez geriyam min wergera wê nedît lê bi Tirkî hebû bi zimanê din hebûn zimanê evên sereke yê cîhanê bi hemû zimanan hebû. Bi Kurdî tenê tune bû bi rastî ez xemgîn bûm. Min got zimanekî wek Kurdî ku di rêza zimanê cîhanê de Amîr Hesanpûr profesorê Kurd dibêje zimanê Kurdî di rêza cîhanê de di zimane di rêza çelî çel û duda de ye li gel ku dewleta me tune di wê astê de ye ewqasî berbelav zimanê Kurdî. Ez xemgîn bûm ku George Orwell Tewlîka heywanan 1984 bi Kurdî tune ye. Ez xemgîn bûm bi rastî. Wê demê ket bala min min got ez ê vêya wergerînim. Eger ku hinek diberîn wernegerînin. Pişt re dem derbas bû me wergerand. Ez wê yekê jî kêfxweş bûm ku ev yek bû qismetê min. Yanî rast e gelek alaqayeke mezin heye ne tenê di nav Kurda de. Mesela di nav edebiyata cîhanê de jî li Brîtanya mesela em çûn çend civîn mivîn hebûn ji bo edebiyatê em çûn wê dirê dema ku me behsa wergera George Orwell dikir bi Kurdî nerîna wan helwesta wan li hember me hat guhertin bi awayekî erênî gelekî kêfxweş dibûn digot pirtûkek bi vê awayî we wergerandî Kurdî ev yek a duda Gelek xwendevanên me cara yekem Kurdî George Orwell ev her du pirtûk bi Kurdî xwendine û ji Kurdiya wê jî gelekî hez dikin dema ku vêya ji me re dibêjin bi rastî ez gelekî kêfxweş dibim zimanê wê jî me bi awayekî ev ji destê min hat di wergeran de ez zimanekî rojane zimanekî zelal Kurdiyeke paqij Ez bi kar tînim, ez bi wê awayî li ziman dinim. Weşanxana lîsê meriv dikare peyda bike ne? Hevalên ku bixwazin bixwinên çawa dikarin bi dest bixin? Belê, belê. Weşanxaneya lîsê hem li ser înternetê hem jî li ser li Amedê kesên ku dikarin bi xwe bikînê. Ev pirtûk heye û bi awayekî wek me got taleb jî gelekî heye. Weşanxaneya lîsê ev pirtûk derxistiye û weşanxaneya lîsê Weşanxaneya rêya min, raya min weşanxaneya herî zêde pirtûkên Kurdî çap dike. Weşanxaneyê Kurdî wekî dijî yanî bêguman keda wan jî pîroz e, lê bi taybetî giraniya xwe dide wergerên Kurdî û pirtûkên Kurdî. Werger gelekî tiştekî girîng e di ziman de, ew jî li gor vê yekê Baş e. gelekî giraniya xwe qîmet dide. Me ew xwest behsa xelkê kir bes e. Em hinek behsa te bikin mamoste. Tu çi dikî? Anha li ser kîjan mijarê tu doktora dikî? Mijara me romana Kurdî ya Swêdê, di romana Kurdî ya Swêdê de nostaljî çawa rû dide? Ez ser wê dixebitim. Nostaljî? Nostaljî di romana Kurdî ya Swêdê de. Ber ku yanî meriv bala xwe dide dîroka edebiyata Kurdî ya modern Çend qonaxên girîng derdikeve pêşiya me. Yek jê di dawiya 1800 de, salên 1800 de li Stenbolê Hecî Qadirê Koyî û hevalbendên wî li wê dirê wek qonaxa yekem dest bi edebiyata kurdî ya modern kirine. Piştre li Şamê salên 1930 de Celadet Alî Bedirxan û hevalbendên wî. Di heman demê de li Kafkasya qonaxeke din Heciyê Cindî, Erebê Şemo û dîs hevalên wan edebiyata kurdî afirandine. Piştre bêdengiyeke mezin dewam kiriye heta salên 1980 li Swêdê Kurdên me yê ku ji her çar perçeyê Kurdistanê bi taybetî ji Bakirê Kurdistanê çûne Swêdê li wê derê edebiyatek afirandine û edebiyatek hêjayê jî di nav qonaxên edebiyata Kurdî de cihekî wê girîng heye. Îca di berhemê wan de Bi pirayî nostaljî rû dide. Dema ku em Swêdê bûn jî veya gelkî dihat bala min û di bala min de bû ku em ser vê yekê bixebitin. Vay di asta doktorayê de mijara me ev e em ser wê bixebitin. Pir baş e. Xewn û xeyalê te çi ne di siberojê de tu dixwazî xebatekî çawa bidomînî piştî ku te doktora xwe bi dest xist? Belê. Bawer bike yanê kesên nivîskar, kesên ya jî akademîsyen Tu ji kê bipirse her yek çend projeyên wan hene. Îja dem çiqasî têra mirov dike, emrê emrê mirov çiqasî têra mirov dike, ev e jî mijareke din e. Ji bo min ez bi xwe meqala nostaljiyê kir, meqala dîstopya kir, George Orwell û Karin Bûye. Ez bi xwe Gelek sala li Swêdê mam lê piştre ez vegeriyam welêt, ez niha li welêt dijîm, temamî min têkilê xwe qut kir. Ji bo kar û xebatên edebiyatê wekî din car caran min derdikevin Ewropa digerin, em karê xwe dikin û dîsa ez vedigerim. Ez bi xwe ji ber ku min ji welat hez dikir ez vegeriyam welêt. Niha fûryayeke mezin dest pê kiriye gelek Kurdên me ciwan berê xwe didin Ewropayê. Ev mijar jî bala min dikişîne. Wek roman ez difikirim, binivîsim. Jiyana Kurda ya jî Kurdekî ji rêzê, Kurdeke ji rêzê berî ku here Ewropa xeyalê wan çi ye, piştî ku here dibîne xeyalê wan dibe çi. Berî ku mirov bê wa dira, niha jî wanî ye, Ütopyayek di serê mirov de ye. Yanî Ewropa weke cinetekê dihat tê meriv dibîne bi wî awayî ji dûr ve wisa xuya dibe. Lê piştî meriv tê dest pê dike hûn xwe ji li wan derane hûn dibînin hûn bûne şahid. Meriv dest pê dike meriv dinere ew xeyalên ku di serê mirov de ew ütopya ku di serê mirov de heye ne rast e. Realîteyek din mirov pêrgî wê tê. Kek Salih ütopya ez wextê distopya yanî Ez wextê ji welat derketim armanca min 4 sal bû. Min got ez li Ewropayê 4 sala bimînim bes e. Ev bû 38 sal. Belê, rast. Yanî mere difikire plan mere hene, projeyên mirov hene, mere li gorê mere zê mere tevger. Lê mere tê bazara malê sûkê qet li hev dernakeve. Yanî wek roman ez difikirim Du heb romanê bi hev re têkildar kesekî ku berê were Ewropa xeyala wan çi ye, utopya wan çi ye bi wî awayî û a din dîstopya wek George Orwell piştî ku mirov dihere rastiyê dibîne pê ve rastiya Ewropa çi ye wek dîstopya dixwazim wê jî wek roman binivîsim lê bi awayekî bi hevdû re têkildar ev yek projeyek A duda projeya min herî mezin di warê wergerê de ye. Ez pir ji wergerê hez dikim û bi rastî jî rolê wergerê di pêşvexistina ziman de gelekî girîng e. Gelek romanên ku ez dixwazim evên dîstopîk wekî din klasîkên cîhanê, zimanê me îngilîzî û swêdî heye. Bêguman ji bo şexsê xwe dema mere dihere civîn mivîna dihere digere ew dike em ji bo xwe bi kar tînin lê divê em ji bo gelê xwe jî ji bo kurdan jî bi kar bînin. Werger jî projeyê min gelek hene lê wergerê ku heya niha me kiriye di asta şexsî de li gor derfetê şexsî me wergerê xwe kiriye. Bêguman weşanxaneya me lîsê jî bi rêz Lal Laleş hem helbestvan e hem nivîskar e û weşanger e jî di vê xebatê de xizmetek wî gelekî girîng heye wek weşanxane wek nivîskar. Werger projeyeke divê bi destê saziyên mezin bi destê dewletê were kirin. Derfet hebe di pêşerojê de ne di asta şexsî de di asteke hîn bilindtir de wergerê em ê bikin û lêkolîn wekî din hene gelek tiştê em bikin hene. Yanî wek me got roman heye di pêşerojê de çîrok jî hene û werger heye. Yanî ê sereke gavê di hişê min de ev. Em bi heyecan li bendê ne xebatê te bişopînim mamoste mala te ava ji bo tevlîbûna te. Gelek spas dikim. Spas, spas, sertame.